یەک ji pertûkên nû çapkiriye. Zabel Ez Ermenîme behsa çîroka rizgarkirina zarokekî Ermenî serdestê Kurdekî dike. Lê pêşengeha hewlêra navdewletiya pertûkan çavê xwe vekir. Mîna van pertûkên nû çapkirî, bazara kirîn û firotina wan di pêşengehê de germ bûye. Tevî pertûk bi tîpên latînî ye. Astî jî salê pêşê dema ku em hatîne vê derê pertûkên ku bi latînî hatine çapkirin hinekî astengî didîtin. Berê xwe danê got em nizanî bixwînin. Yani em tê nagehîn em bixwînin jî rasta nêzîkî îngilîzî ye. Lê dema ku veda naverûka pertûkê nezanî bixwînin got em tê nagehîn. Lê em berê xwe denê qasî 2 sal e pêşkeftin çêbûye. Zêdeyî jî ev sala rêjeya xwendina pîtê latînî hinekî pêşkeftî tête dîtin. Xwendevan û nivîserekê başûr e. Di nava pertûkên Kurdî yên bi tîpên latînî lêgeriyanekî dike. Zêdetirî 15 salan e û Muhemed bi xwendin û nivîsîna latînî şareza ye. û bi gotina wî mirov her çi ziman yan zaravekî bizane astê rewşenbîriyê bilindtir dibe. تقریبا 10-15 سال زیاتر الفوبێی لاتینی بەڕاستی ضرورەتە کە بەتابەتی ئێمە مەسەلەن لە هەرێمی کوردستان زۆر ضروریە هەتا لە قوتابخانەکان بخوێندرێ ببتە دەرسێک لە سەرەتاییوە ئەو دەرسە هەبی لەبەرەوەی ئەلفوبێی لاتینی لە بەشێکی گەورەی کوردستان پێی دەخوێندرێ پێی دەنووسرێ. Dêgera şazdemîniya pêşengeha hewlêra navdewletiya pertûkan milyonek û 500,000 pertûk hene û pertûkên Kurdî yên bi pîtên latînî sal bo salê bi tir cihê xwe nava vê pêşengehê de dibînin. Xwendevanên van pertûkan pêştir sînordarkirî bûn û ev pertûkibtinê bi wan kesan bûniye got dizanîn bi pîtên latînî bixwînin. Lê beşdariya weşanxaneyên Bakurê Kurdistanê nava pêşengeha hewlêriya navdewletî bo pertûkan çavê xelkê lê van cûre pertûkan vekiriye. Êdî sal bo salê xwendevanên wan zêde dibin. Hevrê Stracab, Kurdistan 24, Hewlêr.